Îro wek her kesekî welatparêzî ê ê ku bi dû şopa serokê xwe ez jî min xwest ez hestê xwe, helwestê xwe bidim xuyakirin li vê qada pîroz, li vî cîhê ku her kesî ji her derî bi hemî wek dibêje tewaîf û bi hemî mikewînat, ereb, kurd, siryan her kes tevlî bûne bi yek helwestî em ban dikin bê serok jiyan nabe û her wiha jî em serok silavê xwe yî germ î bê dawî ji serokê xwe re dişînin û em vê tecrîda li ser serok bi tundî bi hişkî em şermezar dikin û em dengê xwe digihînin her kesê dibê em xwedî demîr in û wijdan in û em hiqûqil însan in û bi taybet CBT re em dibêjin gerek em xeberekê ji serokê xwe bibîzin. Wek ku îro hûn dibînin bê çawa dinya xera bûyî, wek ku yanî gelê Kurd em dihesibînin roja reş û ber çava va dibînin. Îro ev roj bo serokê xwe em derketin. Em van dewletê navnetewî em wan şermezar dikin ku ev qoplo ser serê serokê me çêkirin ne sûc û ne sebeb. Serokê me çi doz kiribû? Doza gelê Kurd, doza mafê Kurd kiribû. Û ne bes mafê Kurd, hemû kewinê ku li ser vê erdê jiyan dikin. Îro em jî derketine ev 24 salî qediya dikeve sala 25 de. Evaya qet nema tê qebûlkirin. Ne dîn, ne ûjdan, ne demîr, ne exlaq ev nema tê qebûlkirin. Bes yanî heya kengî? Em banga xwe digihînin van dewletê navnetewî ku lê bisekinin li ser vê neheqiyê ku em vî serokî azad bikin û rêzgar bikin û em ê şopdarê wî bin heta nuqta dawî. Û ez xwîna Eliyê xwe li serok pîroz dikim û ez gelek her kesê şehîdê ketine ez wa pîroz dikim û em her herî herim her bijî ji Apo re û em serokê xwe ji em ti carî em dest jê naberdin. Em vê komploya anê ser serokê me vê 24 a derbasî 25 a dibê em şermezar dikin. Serokê me hîşt dinya bi me bihesê, hîşt alem bi me bihesê. Em bi vê şerê hanê ser serokê me em şermezar dikin dîsa. Em dixwazin milet gişt tev rabê ser kolana, ser meş, meşa xwe bikin ji bo serokê me, ji bo serokê me azad bibê. Û ti carê em em yanî têye bîra me, me nizanîbû em Kurd hene, me nizanîbû qas Kurd di dinyayê de hene. Serokê me çavê me vekir. Hîç em bi xwe bihesin, hîç ziman têke vê devê me. Dinya bi me hesandi da ku Kurd li ser erdê dinyayê heye. Çima Kurd tenya ne azad e? Ev qas alim ser dinyayê heye, ser erdê dinyayê heye azad e. Tenê çima em ne azad in e? Çima Kurdistanê me çênebî? Serokê me ji bo ji bo vê miletê Kurd, ne ji bo şexsa xwe rabû ser kolan rabû me ket nav vê miletî de. Fikrak fikrakê xweş û baş da milet yanî hîç însan bibe werê ser hişê xwe werê ser mêja xwe ev qas milet yanî 40 50 hezar milyon însan 40 50 milyon însan Kurd ser erdê dinyayê çima ne azad in e çima Kurdistanekî wan tune ye çima yê me em timî herdem bindest in e em ixwet û şeûb ban dikin ka çi Kurd çi Ereb çi Siryan çi Aşûrî çi Zaza çi File çi Turkman em giş yek in e. Yanî heya bi rojê heya bi vê şerî Sûrê hanê em bi hevdu nehesîbûn tefrîqet naqa bi me de tune bû. Ev seroketî giş va fikra kir serê me de û hîç em bi serê xwe rakin da milet de piçekî em dixwazin serokê me azad bê û her bijî ji miletê Kurd re û her bijî ji miletê Kurd re. Û em deyndarê Serok Apo ne û acil azadiyê ji bo wî nam dixwazin û gerek mihamî û malbat jî her bam nema qebûl dikin. Divê derkevin ji wê hepsa Îmralî. Bes e, bes e ji dijmin re û ew ê ku pişta Erdogan jî digire ez wan jî şermezar dikim ji ber Kurd in xwe firotine, bera xwe nefiroşin. Cardî Erdogan wê tehîye ji me re lêxe bes ew ê ku xwe firotine wê şer û dişeraqî kelê xwe bi her tişt miletê xwe û axa xwe welatê xwe nebû tew dijmin re nabe. Tiştankî firotî wê xwe bifiroşî jî firotî ye.